Dubare silav bînerên me, Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Rêzdar Îlham Ehmed û Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî li Başûrê Kurdistanê li gel Serokê Herêma Kurdistanê civiyane. Di nava wê civîna wan de zêdetirî xwe li ser girîngiya yekrêziya Kurdî hatiye nîqaşkirin her wiha xebatên dema pêş yên gelê Kurd ji bo rewşa Sûriyê giştî û rewşa Sûriyê bi awayekî berfereh ku çawa Kurd dikarin rola xwe tê de bigirin guftûgo kirine. Doh li Hewlêrê fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî û Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed bi Serokê Herêma Kurdistanê Nêçirvan Barzanî re civiyane. Navenda Ragihandinê ya Qesedê derheqê civînê de got ku Ebdî û Barzanî girîngî dane wê yekê ku yekrêziya Kurdî çêbibe. Di heman demê de behsa rewşa siyasî ya li Sûriyê, rewşa Kurdan nîqaş hatine kirin. Di wê civînê de Nêçîrvan Barzanî piştgiriya xwe bo lidarxistina Konferansa Neteweyî ya Kurd û derxistina encamên erênî bo Rojava û Sûriyê nîqaş nîşan daye. Her wekî her du aliyan qala siberoja Sûriyê û têkiliya di navbera Qesedê û desthilata Şamê de gotûbêj kirine. Her du aliyan piştrast kir ku gereke Kurd beşdarî pêvajoya siyasî ya li Sûriyê bibin û mafê wan di destûrê de were misogerkirin. Di civîna Mezlûm Ebdî û Nîçirvan Barzanî qala başkirina rewşa aborî ya Bakur Rojhilatê Sûriyê jî hatiye kirin.